Ka ez ê kîjan destanê ji te re bihûnim di nav helbesta xwe de Rojavayê. Her kêliyeke te destanek e û her çirkeyeke te berxwedan e. Ma kesek heye ku li ber bedewiya te nebe aşiq û te ji xwe re nexe maşoq. Her şehîdek te fereştehek e û her birîndarek qutbekî vî zemanî ye. Ma pêwîst dike ku ez qala Kobanî bikim û qala Arînê ji Silavê re bikim. Di nav biskên newalê de Efrînê bihûnim. Lê awirên Avesta, ew ê awirên Avesta di nava hemlê temamê dayikan de ji nû ve hişîn bibe. Ew ê jî îro ji pêv de navê temamê peymanan Avesta be. Êdî ew ê bilendahiya Çiyayê Kurmênc di dinyayê de newê hilavtin Efrîna min. Eger berxwedan jiyan be ê ew navê te ye Efrînê. Eger navê serkeftinê wêrektî bê vaye temamê wêrekan tu ji xwe re kirine quble. Vaye difûre Qendîl, Cîlo, Gabar, Zagros û navê Botanê îro ji Efrîn e. Wê nebî çirçirkên wan ji navê te bilerizin. Ma kesî dîtiye got quntara çiyayê Kurmênc de tirs ketiye dilan de. Qurbana te me Efrîna min tu nekeve nav xema bêdengiya cîhanê de. Ma ne em zanin ku tu besî xwe yî û tu ji wilo jî mestir î heyrana te me. Ma ne ji xwe cihê newêrek û tirsonekan li çiyayê Kurmê jî nîne çi biyanî û çi jî niştecih. Te bile bibe kurtepista wan di qul û qewêran de. Dema ku te bi 366 zeriyên xwe qerara berxwedanê te mana te hezrê dinyayê jî kiribû. Belê welleh. Dilê ku îro ji bo te lê nexe welleh min nave. Dilê ku îro ji bo te lê nexe welleh min ew dil nave ne lazim e. Ez ê çi bikim ji çavên ku îro awirên wan ne li ser eniya te be. Çiyayên ku bejna xwe ji çiyayê Kurmênc re netewîne min nave, ew ne gire jî û nabe kaşek ji kaşê neqebiqete. Tu çi stêleyê xwediya darzeytûnan? Ma kes dikare darkevokên qelaçên te bifirîne? Payê îro ji navê serkeftinê Efrîn e. De bila werin, bila werin çêliyên dêleguran bi bêjiyên bêbav re. Ew ê bi çavên serê xwe bibînin û ew ê destana te bibe dengvedana peyvê li her çar aliyên kaînatê. Ew ê behişt ji bedewiya te şerm bike Efrînê. Ew ê newêrek ji berxwedana şervanên te matmayî bimênin. Bayê zarokên te yên ji Efseydûnî ber bi rojê ve diçin û îro ji roj Efrîn e. Efrînê tu evîneke aşkera yî. Tu qal û bela yî di roja mehşerê de. Li vir kurmanc hene kurmanc, kurdên serhişk ji bilî serkeftinê fêrî tu tiştî nebûne. Her şaxekî zeytûnê kevokek aştiyê û her kevokek aştiyê li ser pişta baz e û her bazek di dil de tenê, belê tenê berxwedan heye. Çiyayê Kurmênc dest girtiye ji berxwedêran re. Li vir ji îxaneta navnetewî re eman tune ye. Dema şagirtên dîlê azad daw û delingên xwe çikandin, roj li aliyekî û heyv li aliyê dî êdî erd û asîman dibine qiyamet. Li vir zarokên çavzeytûnî hene evîndarê rojê. Qesem bi navê Efrînê peymane ji wan re. De werin, de werin û bi çavê serê xwe bibînin ev der Efrîn e. Ev der Efrîn e, evîn li vir dest pê dike. Ev der Efrîn e, bi zeytûnan mezin dibin zarok û ev der Efrîn e, bahoz e, tofan e û bager e. Çiyayîne keç û kur li vir nebiyên Nûh in. Şev Efrîn e, roj Efrîn e. Dem Efrîn e. Welleh em te nadin bi dinyayê tu vê zanê Efrînê. Welleh em te nadin bi dinyayê tu vê dizanê Efrînê. Em te nadin bi dinyayê û tu vê zanê Efrînê.